Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala xeyri xalqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pasin her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirina. Û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 26 ê meha Cemayûzil-Ewwelê ji sala 1441 ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi salatu weselam ku 21 ê meha Çile ye ji sala 2020 a roja Sêşemê. Li gundê Warzikê em vê dersa he dixwênin ji sûretê Yûsif ayeta 44 a heta ayeta 52 a. Di behsa qiseya Hezretî Yûsif de ye ku hatibû behsa çi melikê Misrê di xew de xewnekê dibînê heft çêlekê qelew û heft çêlekê zeîf ev heft çêlekê qelew dixwarin û heft simbilê şîn ê kesk û heft simbilê hişk didîtin. Rabû melikê Misrê got ma ka ji giregirê wezîr û ê zilamê dewletê ê derdora xwe re ê li serayê ji wa pirsî got ka heke hûn mana xewna zanin ka vê xewna min tebîra wê bêjin ji min re ev çi mesele ya heft çêlekê zeîf heft çêlekê qelew dixwarin û ev çi heft simbilê hişk bûn heft simbilê şîn bûn. Êdî qalû van giregirê dora milikê Misrê gotin ezgas û ehlamîn got avana tevlîheviyê xewnê şêvan e. Yanî xewn ne, kelevajî ne, tevlîhevî ne. Tebîr li wan nakeve. Ne xewn ne sererast in. Wa ma nehnu bi tewîlil ehlamî bi alimîn. Got em van xewnê şêvê tevlîhev got em mana wan nizanin. Yanî ne xewneke got em mane bikin. Ji bo ku jê fêm nedikirin, nizanîbûn, ilmê wan yê xewna nebû, êdî wiha li xwe jê xilas kirin ku em guavana tevlîheviyê şêvana, xewnê şêvêna a tevlîhev in, tişt ne ku nayêne manekirina, mana wan nizanin. Va wezîrê milûk gire girê dora wî wilo bersiva wî cewaba wî dan, lê weqale lezî neca minhuma ji wan herdu hevalê Yûsif ku pê re ketibûne hepsê de, Yekî jî gotibû min di xew de dît ku ez tih Iraqê diguvêşim. Yekî jî gotibû min dît nan li ser serê min bû teyra jê dixwar. Yûsif wextê ku xewna wa tabîr kir ev ê ku Iraq diguvaşt yanî tih diguvaşt ku dîsa tê herê bibê xizmetkarê milûk mezinê Misrê tê jê re xizmeta wî û Iraqa wî û Xizmeta wî tê bikê û ev ê ku nan ser serê wî û tê werê daliqandin û wê teyr werin ji serê te bixwin. Ha êdî vî berdestkê milûkê Misrê ew ê ku ji xilas bûbû ji hepsê bi sebeb wê xewna xwe ya ku Yûsif jê re gotibû. Wadê ku ev zilam, ev hevalê Yûsif ji hepsê derket jî, Yûsif jê re gotibû, Behsa min li cem milûk bike. Bêje yekî hal û hal û bê sûc û sebeb îftîra, bêbextî lê hatiye kirin î di hepsê de belkî ez ji bîr kiribim min bêne bîra wî da min ji hepsê derxê. Lê belê şeytan pê dabû ji bîr kirin piştî heta çend salan jî Yûsif ma di hepsê de. Ev wezîrê milûk, ev xizmetkarê wî nehate bîra wî ku bê wela yek di hepsê de ye, Yûsif î di hepsê de ye bê sûc û sebeb ê ketiye hepsê de û şîret li min kiriye gotiye behsa min bike ji xwe ji bîr kiribû. Kengî êdî milûk behsa xewna xwe kir, haydî viyê ku xilas bûyî we îddekere ba'de ummetin piştî zemanekî anî bîra xwe hê ji nû Yûsif hate bîra wî. Heta milûkê Misrê xewna xwe negot. Nehate bîra wî ku Yûsifî di hepsê de ye. Êdî Ena unebbiukum bitewîlîhî Ew ê ku xilas bûbû ji hepsê û hatibû bûbû xizmetkarê milûk got ez ê mana vê xewnê ez ê ji we re bêjim. Fearsîlûnî got de hûn bişênin hûn min bişênine hepsê ez ê ana mana vê xewnê fêm bikim ez ê êm ji we re bêjim. Rabû wî şiyandin. Ev xizmetkarê milûk Hate hepsê û got jê re got Yûsifû eyyuhes-siddîqû, Ya Yûsif, ey ewê ku zehf rastgo ye, eftîna, ka ji me re bibêje, fî seb'î beqeratin sîmanin, heft çêlekê qelewê ku ye'kuluhunne seb'un îcafun. Heft hebê zeîf wa dixwar. Ka mana bê ji me re bêja. We seb'î sumbulatin xuzrîn û heft simbilê şîn û uxera yabîsatin û heft hebê hişk. Ka mana va tişta ji me re bibêja? Le'ellî erci'u îlen nasî, hêvî heye ez vegerime bal milûk û însan û milet ve, le'ellehum ye'lemûne deqene zanibin mana vê xewna wa ka bê çi ye. Bila zanibin. Yûsif qala ji jê re got, Tezre'ûne seb'e sinîne. Got hûn ê heft sala hûn ê çandiniyê bikin. Heft sala de'eben pey hev. Heft sala wê Xwe Teala bereketê bidê û dexlê hûn ê biçênin li pey hev li pey hev heft sala. Aha. Hûn ê heft sala got hûn ê çandiniyê bikin. Fema hesadtum tişta got we dirûtî ew dexl û zîraeta got we dirûtî Fezeruhu fî sunbulihî wê simbil wê di nav simbilê wê de bihêlin yanî ji simbila neweşênin, gêre nekin. Wa genim ji nava simbila dernexin got tevlî simbilê wê got wilo bihêlin. Îlla qelîlen mimma te'kulûn îlla têra xwarina xwe tiştê hindik gonê qasî xwarina xwe wî ji gêre bikin ji nava simbila derxin wî ji xwe ra çêkin hûn karin gêre bikin. Lê hemîkî ji simbila dernexin. Summa peyre ye'tî min ba'dî zalîka pey vî heft salê bi bereket re seb'un şîdadun îdî heft salê zehmet ê xelayê wê bi ser we de werê. Heft salê xelayê ku hat ev heft sal ye'kulna ma qeddemtum lehunna di va heft salan de ew tiştê ku we di wî heft salê bereketê de we ji xwe re pêş xistî hûn ê wê ji xwe re bixwin. Naxwe mana va heft çêlekê qelew yanî ev heft salê bi bereket in. Mana va heft çêlekê zeîf ku van çêlekê zeîf ev heft ê qelew dixwanin yanî hûn ê di va heft salê xelayê de ku baran êdî bi ser we de nayê û dexl û şîne çandinî wê kêm bibe hûn ê di vî heft salê xelayê de hûn ê wê dexla ku we di va heft salê bereketê de we ji xwe re kiribû embara de we hilandibû hûn ê hindo hindo piço piço hûn ê Di va heft salê xelayê de hûn ê bixwin. Mana va heft heft simbilê hişk yani heft simbilê şîn jî yanî heft sala wê wilo bereket bê û va heft simbilê hişk jî yanî heft sala wê wilo xela bê. Îlla qelîlen mimma tuhsîn. Ku hemiya nexwin, di vî heft salê xelayê de wî gelmê ku we kirî we hilandî we kirî embara de tevlî tevlî simbilê wê ku hemûa nexwin. Ku hinekî bihêlin îlla qelîlen mimma tuhsînûn. Hindikî, tişekî hindikê ku hûn ji xwe re hilênin ji bo ku êdî piştî vî heft salê xelayê wê dîsa bereket çêbibe, Deqene hûn bihêne tovra. Wate ku di vî heft salê xelayê de hûn vî gelmê xwe hûn hemîkî hûn vemê bixwin, lê êdî piştî vî heft salê xelayê re êdî tov destê we de namênê. Wê Xwe Teala dîsa baranê ji we re bişêne ê ka êdî tov, we tovê xwe hemî xwaribê, we tov nehiştibê ava dîsa çênabê hûn ê şerpeze bibin. Ku hemîkî nexwin, Suma yatî min ba'dî zalîka, wê dî piştî vî heft salê xelayê re amun wê sal ku werê, ku fî di wê salê de yuxasun nasu îdî wê însan wene barankirin. Yanî wê însan baran ser wa bibarê, we fîhî yasîrûn û di wê salê de wê hengî fêkiyê wa û teamê wa û şînayî û dexlê wa wê zehf bin, wê ji xwe re fêkî guvêşin. Wê tirh û tirh guvêşin, wê ji xwe re bikin êdî texlît. Texlîtê xwarinê şeraba jê çêkin, dimsê jê çêkin, wê eraqê jê çêkin, vê çi çêkin û ji va xurma hûn ê xurma guvêşin wê keda ji xwe re ji wa fêkiya îstîfade bînin ava fêkiya ji xwe re hilênin. Ango mana vê xewnê ev e. Wa qale el-meliku rabûyî di piştî ku ev xizmetkarê milûk hat û mana xewna jê re got, Got wela hal û mesele xewn ev a, Yûsif di hepsê de ji min re got ez çûme balê. Wa qale el-meliku milûk got, Ü'tûnî bîhî got herin yê got ev mana vê xewnê ji we re gotiye herin bêne cem min. Got herin bila were. Bêne cem min. Felemma caehu er-resûlu çi zemanê got qasidê milûk hate hepsê cem Yûsif got were. Qala, Yûsif jê re got, Irci îlâ rabbike, got here li xweyiyê xwe, here ba serokê xwe, here ba mezinê xwe, here ba milûkê Misrê, fes'elhu jê bipirse, ma balun nisweti letî qetta'na eydiyehunna, halê mesela va pîrekê got destê xwe birîbûn, ka here ewil mesela va pîreka jê bipirse, ez nayêm xwe ji hepsê dernakevim. Ew wadê ku pîreka mezinê Misrê ji bo ku pîrekê bajêr lewme lê kiribûn gotibû ya mezinê Misrê pîreka mezinê Misrê çawa çiwa dawa li xizmetkarê xwe kiriye gotiye were bi min re xirabiyê bika wilo lewme lê kirin îdî pîreka mezinê Misrê jî bakire wa pîreka û anî bargeh margeh ji wa re hazir kirin û xwarin danî ber wa fêkî mêkî taam danîne ber wa û herekê kêrê jî tê nav lapê wa de wextê ku îdî bakire Yûsif got were Yûsif jî hate nav wa ji bo îşekî û îdî çavê Yûsif ketin û îdî xwe winda kirin. Ji dêla got wê heger sêv e heger bêçî ye bibirin ji dêla wê destê xwe birîn. Got ka here û îdî di hingî de pîreka milûkê Misrê ji wa pîreka re got got rast e got min dawe lê kir û qebûl nekir. Xwe muhafaza kir, red kir, teklîfa min qebûl nekir. Teklîfa min neyêne cih jî ez ê wî kime hepsê de. Mesela ji pêr wa pîreka me îqrar kir. Îdî Lomanê Yûsif got here ji mezinê xwe re bibêje, ji milûkê Misrê re bibêje ma mesela wa pîreka çi ya? Yanî ma ew pîrek şahidê ewan pîrekê ku destê xwe birîbûn, jina wî ji pêr wa va îtîraf kiribû, îqrar kiribû, ewana şahid in. Got her mesela wa bipirsa, Inne Rabbî bi keydîhinne elîm. Got muheqeq mezinê min bi pîlana wa zanê. Îdî rabû hat ji milûk re got, milûk jî bakire va pîreka got çi mesele bû? Qala milûkê Misirê ji va pîreka pirsî, Ma xetbukunne? Ev çi mesela we bû? Iz rawedtunne Yûsife an nefsîhî wextê got we we dawa Yûsif kir we got were nav me. Yanî wextê ku Yûsif hate nav we di wê kêlîkê de Yûsif meyla xwe da bi ser we de, bi çavekî neqenciyê li we mêzand. Qul wa pîreka got, Haşa lîllahî, got Xwedê muhafaza. Ma elîmna eleyhî min sû'in, me tu neqencî me jê em nizanin, me tu neqencî tê de nedîtiya, Yûsif ne ew e. Qalet îmratul ezîzî, Pîreka serokê Misirê got, El ane heshasel hequ, got aha niha êdî heqî derket, rastiya meseleyê got derket. Ez ê rastî êdî ez ê niha bêjim, rastî derkete meydanê. Ena rawedtuhu an nefsihî, got min daxwaza nefsa wî lê kir, min teklîfa xirabiyê lê kir, min nefsa wî xwest, yanî min got were bi min re xirabiyê bike. We innehu lemine-s-sadiqîn, û Yûsif rast dibêjê di wê gotina xwe de, Yûsif wextê ku hingî li ber derî pîreka Misrê, mezinê Misrê kete peyda û ji pişt ve destê xwe avête kirasê wî û qeta û di wê kêlîkê de mêrê pîrekê li ber hazir bû. Pîrekê got ma cezayê wî çi ye yê ku dest bavêjê pîreka te bi neqencî, ma ji hepsê pê ve yan ji cezayekî bi êş pê ve ma çi cezayê wî heye? Îdî Yûsif got na, got wê dawe li min kir, ne min dawe lê kir. Ha îdî pîrekê niha dîsa îtiraf kir got wela min dawe lê kir û ew jî rast dibêje di wê gotina xwe de rast a. Zalîke ev çima yanî Yûsif mesela derdê Yûsif ne ew bû ku ji hepsê derkeve. Derdê wî ne derketina ji hepsê bû. Derdê wî ew bû ku werê fehmeyê ku însanekî paqij a, dawa xirabiyê lê nekiriya û xayîntî li serokê xwe, li mezinê xwe, li mezinê Misirê nekiriye. Malûma tê got, hingî ji pîreka mezinê Misirê re got ku heyra ku mezinê min ez kirî me bi koletî, ez ebdê wî me qencîn min kiriya, çênabe ez xayîntî lê bikim, ez ji Xwedê ditirsim. Haydî Yûsif çima ev daxwaz kir? Zalîka ev teleba beraetê ku xwest liya'lema da mezinê Misirê zanibê ennî lem exunhu da zanibê ku min xayîntî di ehlê wî de min lê nekiriya, min çav neberdaya pîreka wî, bil xeybî kêlîka ku ne hazir bû min di xeybeya wî de, di nehaziriya wî de min xayîntî pê re nekiriya. Wa ennallahe la yehdî keydel xainîn Xwe Teala dek û dolab û pîlanê xayîna Xwe Teala Nabê serî. Ava wê pîrekê pîlan çêkir, pîlana wê neçû serî. Ava derket, derkete meydanê. Wa ma uberri'u nefsî. Ha xilas. Ha vê dilhê xilas min tamam. Belê. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemê ye.